Îda pîroz be û hezar îdê bibîn înşallah û Xwedê Teala we bitin ji qeda û belayê dinyayê Xwedê Teala we ser serê me kêm neke înşallah û elhemdulillah em kêf in mirtah in û dixwin û vedixwin mirtah in tiştek tune. Xwedê Teala bi xêr û selamet ev îdî derbas bike ser misilmana û ser miletê me û em dixwazin eman û ew û em dixwazin sitarî û em dixwazin arzanî. Û em dixwazin em Xwedê Teala me bisitirîne ji musîbeta û ji tiştêk em jê hez nakin. Û elhemdulillah wellahî dereyê ana em bê me em bi kêf in wella law em ne bi kêf in. Wellahî em feqîr in. Wella tişt buha ne. Wella tiştekî erzan tune yê xwarzê. Û Xwedê em ketin bin himlekî giran giran. Îce me hêvî Xwedê Xwedê Teala me ferecên me çê bike. Û îdê we pîroz be û înşallah her sal û îdekî çêtir ji vê îdê bibînin û Xwedê Teala me cemî biweffiqînin înşallah û hûn sax bin. Îda we pîroz bê û xêr û silamet derbas bin cumeta Muhammed Xwedê Teala ê rojî girtî ji wan qebûl bibe û hûn sax bên û rojiya me înşellah bi silametî derbas bû. Xwe ji heta kirî. Ji heta û kîsek şekir kirî welleh. Hûn sax bin. Saxiya we û milet giş. Îda we pîroz dikin a we gişa xêr û xweşiyê de bin îdiyê. Wele hazirî ev şekir e çekê zarokan e a evan em dikin. Erê wele saeta we xweş be û îdî bi silametî li ser me û we tev de derbas be û riyê xweş em timî we rê bivînin bîstina Xwedê saeta we xweş. Îdiya we jî pîroz be û ez we pîroz dikim bi ser me we tev de bi xweşî be înşallah bi xêrê be û gelekî xweş bû rojî jî xweş bû elhemdulillah îd jî bi ser me we derbas be. Xwedê me jî çek zarokan kirî şekir me kirîn haziriyê îdiyê dikin pir xweş e elhemdulillah. Eyda we pîroz be, li miletê giş li miletê Kurd gişî pîroz be û li her çar perçeyê Kurdistanê. Û îsal eydek pir xweş e, elhemdulillah. Û rojî jî bi xêr û silamet çû. Û em dixwazin timî wilo beledê me aram be. Miletê me kêfxweş be û serê me jî ji ber qenata we bilind e gon dadikevin nav bajar û yanî tişta rê milet didin, miletê me nî derve ew jî dibînin, ew jî kêfxweş dibin û wela em gelkî vê qenata we dibînin, em gelkî kêfxweş in û em spasiya we dikin.